خوش به تماشاوان هجایی رو د ناوا روژه مده مجارین سرکه آگاهین هری داویی و نوچهین هری گرینگ د روژه و د چانه مباره یک کار بکن مجوره هجمارک نوچه و بویرین هری داویی یه هری گرینگ البجارتنه امجرو شا داویی یا هری مدست بکن دیسا مجار ایران و امریکایه هذی کو دولت یکوین امریکا راگهاند کو وان هدفین خویین لإیرانه بجه آینه و لگلک دوران جی بوم بردمان پیکانیه لعالی دنجی قال دانستاندن هاته کرن لإیران راگهاند کو وان جی اویریش سکناندنه لدانستاندن دا آستک بلنده ناین کرن هر بها لگوری آگاهیان به ریان ناو بینکاران قطر و پاکستانه اف دانستاندن دوام دکر Devletin yekbûyiyên Amerîkayê pêla dawî ya êrişan a ku 13 rojan li dijî Îranê dewam kir sekinand. Fermandariya navendî ya Amerîkayê roja şemiyê derbarê mijarê de daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de ragihand ku dorpêça deryayî ya li ser Îranê bi kapasiteya tam di meriyetê de dimîne. Lêbelê derbarê sedema sekinandina êrişan de ti hûrgilînê da. Rojnameya New York Times'in nivîsand ku Trump planên zêdekirina êrişên li dijî Îranê heta demeke taloq kiriye. Li gorî rojnameyê serokê Amerîkayê û şêwirmendên wî ji xeteriyên wekî berfirehbûna şer, xilasbûna stokên cebilxaneyê, dûrketina hevalbendên li kendava Farsî, qutbûna dabînkirina enerjiyê û zayînbûna aboriya cîhanî fikar dikin. Rayedarekî Amerîkayê jî ji CNN'ê re ragihand ku cîgerê serokê Amerîkayê J.D. Vance û serokê Fermandariya Giştî General Dan Cain fikarên xwe yên derbarê kêmbûna stokên cebilxaneyê ji Trump re gotine. Çavkaniyên Wezareta Parastina ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê jî piştrast kirin ku operasyon rawestiyaye. Ji Îranê jî derbarê rewşa dawî de daxuyanî hatin. Berdevkê artêşa Îranê Mehemed Ekremîniya got ku êrişên Amerîkayê rawestiyane li gorî wê yekê jî tolhildanên wan sekinîne. Ekremîniya bersiv da pirsa gelo sekinandina êrişan a ji aliyê Amerîkayê ve tê mena agirbestekî yek alî. Wî got ne pêkan e ku mirov bibêje aliyê Amerîkayê hê jî stratejiyekî zelal dişopîne. Lêbelê tabloya heyî nîşan dide ku Washington di pêvajoya girtina biryara stratejîk de qeyranekî dijî û qelsketiye. Ekremîniya behsa senaryoyên muhtemel ên li pêşî Amerîkayê jî kir û got dibe Washington li stratejiyeke derketina ji şer bigere. Lêbelê ev yek dikare ji serdana Serokwezîrê İsraîlê ya ji bo Amerîkayê û ji helwesta İsraîlê bandor bibe. Berdevkê Îranê diyar kir ku êrişên esmanî yên berfireh an jî operasyona bejayî jî di nav îhtimala dane û anî ziman ku artêşa Îranê ji hemû senaryoyan re amade ye. Berdevkê Wezareta Karên Derve yên Îranê İsmaîl Beqayî jî derbarê kêmbûna alozîya ya li herêmê û danûstandinên ku di navbera rêveberiyên Tehran û Washingtonê de tên meşandin de agahî da. Beqayî ji kanala televizyonê ORF ya navenda wê Avusturyayê re axivî. Beqayî got danûstandin bi rayedarên Amerîkayê re didomin. Ev têkilî bi rêya Pakistan û Qeterê ku berê jî navbênkar bûn tê pêkanîn. Xwara nirxê neftê hinekî guhert li gorî nûçeya lezgîn ya kunha ketiye ajansan li gorî Reutersê dibêje ku Hosiyan ragihandiye ku wan hin çavkaniyê nefta xam ya Saudiyê kirine hedef li gorî vê jî ku rewş diguhere. Nirxê neftê roja duşemê îro beriya ku ev nûçeya lezgîyan were parve bikin ji sedî 6 daket bû piştî rawestandina êrişên navbera Amerîka û Îranê de. Vê yekê hêviya gîştina çareseriyeke diplomatîk mezin kir ku dikare aloziyê kêm bike û rê bide keştî di tengava Hormuzê re ji nû ve derbas bin. Nefta xam a Brent birêjeya 6.20 dolar ango 6 dolar û 20 sintan daket û gihîşte 9 dolar û 58 sintan. Nirxa nefta xam a Amerîkî jî birêjeya 5 dolar û 8 sentî daket û gihîşte 83 û 51 sintan. Ji bo her bermîlekê
Lê li gorî ev nûçeya ku haketî ajansan dibe ku nirxê petrolê nefta xam dîsa bilind bibe. Belê temaşevanê jî em dewam bikin. Di demekê de ku qala rewestandina şer tê kirin lê artêşa İsraîlê ragihand ku wan hewla derbasbûna di deronan ku nayê zanîn ew ji kê derê hatine di navbera sînorê xwe yê xwe û Urdunê de bêbandor kirine. Li aliyê dinê jî Urdunê ragihand ku wan di deron xistine xwarê. Artêşa İsraîlê di serê vê sibehê de jî ragihand ku hêzên İsraîlê û Urdunî mûşekeke İranî ku ber bi bajarê Eqabayê yê Urdunê ve hatibû asten kirine. Artêşê daxuyaniya xwe ya îro de jî ev yek ragihand bû. Beriya demekek kêm artêşa İsraîlê du deronên ku di herêma sînor ya bi Urdunê re hatibûn asten kirin. Di daxuyaniyê de her wiha hate gotin. Dron derbasî nava axa İsraîlê nebûn û çavkaniya avêtina wan jî di bin lêkolînê de ye. Jaliyê xwe ve artêşa Urdunê di daxuyaniyekê de ragihand ku balafirên hêza ezmanî ya keyaniyê serê sibehê îro du deronên ku axa wan kiribûn armanc xistine xwarê. Du hefteyan berê jî di encama êrişên Îranê yên li ser Urdunê de du endamên artêşa Amerîkayê hatibûn kuştin. Urdun dibêje ku tu baregehên biyanî di nava welatê wan de tune ne. Lê belê hêzên çend welatan di bin peymanên hevkarî û perwerdeyê de di nava çend baregehên artêşa Urdunê de bicih bûne. Em dewam bikin mijara İsraîlê jî di rojevê de ye di demeke ku di navbera wan û İsraîlê angu İsraîl û Lubnanê de hinekî mijara li hevkirinekê hebû. Washington serpereştiya wê dikir civîna herî dawî li Romayê çêbû lê dîsa jî alozî dewam dike. Artêşa Lubnanê xwelbaşûrê Lubnanê bicih dike lê İsraîl di vê çarçovê de di nava tevgerê de ye. Îro careke din dengê teqînan hatibû bihîstin dibêjin ku İsraîl avahiyan diteqîne. Artêşa Libnanê li herêma ceribandinê ya yekem Zawtar el-Xerîbiyê û el-Şarîfiyê belav dibe û rêyên vedike. Beşek ji wê dibin kontrola artêşa İsraîlê de ye û ew bi gundê Zatwar el-Şerqiyê re hevsînor e ku ew bi temamî dagirkiriye. Di heman demê de artêşa Libnanê serpereştiya vegera xelkê dike da ku malên xwe yên wêranbûyî kontrol bikin. Li Mayis el-Cebel, Aytarûn û beraştiyê dengê teqînên bilind berdewam dike. Her wiha heremên Mayis el-Cebal û bilindayiyên Ali el-Tahir hatin topbaran kirin. Ev nîşaneyeke eşkere ye ji bo guhnedan û paşgokirina peymana Libnan û İsraîlê de hatû îmzêkirin. Ev rewş bû sedem ku fermandariya artêşa Libnanê daxuyaniyekê bide û tê de İsraîlê tawanbar bike ku hêzên wê li hevkirinê bin pê dike. Artêşa Libnanê piştrast kir ku ew erkên xwe di herêma ceribandinê de berdewam dike lê êrişên İsraîlê karê wan zehmet dike. Di daxuyaniya artêşa Libnanê de hat gotin ku İsraîlê gulelê nêzîkî navendên wan ên li Kafr Tibnît, Nebatî el-Fuqua û Zatwar el-Xerîbiyê reşandine. Hizbullah di nava van geşadanan de bêdenge û pêbendî agirbestê bûye. Tevî ku parlamenterên partiyê bi dengekî bilind peymana Libnan û İsraîlê û heremên ceribandinê red kir. Serokê Libnanê Joseph Aoun roja yekşemê bi telefonê bi serokê Fransa Emmanuel Macron re axivî. Li gorî agahiyan Aoun encamên serdana xwe ya Washingtonê bi Macron re pervekiriye. Her wiha her du serokan berdewamiya êrişên İsraîlê û qonaxa piştî bi dawîbûna erkên hêzên UNIFIL di başûrê Libnanê de guftûgo kirine. Di 31 qanûna pêşîn de ku peywira UNIFIL bi dawî dibe û heta niha behsa tu alternatîfekî di vê qonaxa hesas de nehatiye kirin. Ev yek jî valahiyekê û tirsê çêdike ku İsraîl zêdetir di başûrê çemê Lîtanyê de bicih bibe. Serokê Libnanê û Fransî
rên dirêjkirina mana UNIFIL jî ji bo demeke zêde nîqaş kirin. Tamaşevan hicam devam bikin nûçe li pey hevdû dikevne ajansan li gorî ku agahî hatine parvekirin bêje serokê Lubnanê Joseph Aoun hişyarî daye gotiye ku İsraîl bi van binpêkirinê xwe dibe ku vê peymana ku çê dibe yan li hevkirina ku çê bûye asteng dike ji ber wê yekê jî dibêje ew tu carî rê nede ku astengî divê mijarê de çêbin lê aliyî İsraîlê tevgera xwe dewam dike her wiha ajansên din jî behs dikin dibêjin li gorî çapemeniya Lubnanê artêşa İsraîlê dîsa teqîn pêk anîne ew deverên ku teqîne jî avahîne malin dibêjin ku vana girêdayê Hizbullahê ne lê li aliyê dinê jî Lubnan dibêje ku ev na malên sivîlan in bi taybetî li bajarokê Mejdel Zwan yê li başûrê Lubnanê İsraîlê artêşa İsraîlê dîsa cih teqandine. Em ê devam bikin di rêzê de nûçeya şerê di navbera Ukrayna û Rûsya de heye. Her çi qasî alîn dîplomasî car cara peyama din lê bombardman û êrişên bi deronan li mesafeyên dûr dewam dikin. Li nava Moskoyê her wiha li Kiyevê êriş dewam dikin. Van êrişên dawî jî dîsa gelek mirov bi xwe re tarûmar kirine. Jiyana gelek kesan jî ketiye xeteriyê, gelek kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Li gorî hêzên hewayî yên Ukraynayê, Rûsyayê bi şev bi 147 firokeyên bê mirov û mûşekeyên menzîldirêj êrişê Ukraynayê kir. Ji van 123 hatin astengkirin, an jî bêbandor kirin. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê jî eşkere kir ku parastina hewayî bi şev 276 firokeyên bê mirov ên Ukraynayê xistine xwarê. Li bajarê Rostov-on-Donê li başûrê Rûsyayê di êrişa bi firokeyên bê mirov ya Ukraynayê de 2 kes hatin kuştin, 5 kes jî birîndar bûn. Li bajarê Belgorodê jî di nav de 2 zarok 12 kes birîndar bûn. 4 sala zêdetir e ev şer dewam dike. Alozya di navbera her du dewletan de ji ber êrişên menzîldirêj ên ku zêde dibin, hejmara qurbaniyên sivîl zêde dibe. Hewdanên dîplomatîk heta niha negihîştine encamê. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky îro serdana Brîtanyayê dike. Di çarçoveya serdanê de bi Serokwezîrê Brîtanyayê nû Andy Burnham re tê cemhev. Di dema serdanê de Zelensky û Burnham dê bi dusidî zêdetir personelên leşkerî yên Ukraynayê re ku 3 hefteyên dawî li Brîtanyayê derbazkirine bicivin. Jaliyekî din ve dengvedana êrişa Ukraynayê ya li ser keştiya İranê ya li deryaya Hezarê jî dewam dike. Wezîrê karên derve yên Îranê Abbas Erakçî got ku di êrişa Ukraynayê de deryavanekî miriye û êriş şermezar kir. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelensky jî destnîşan kir ku êrişê encamên pir baş dane û pesna wê da. Wî got ku armanca wan kelekên ku barkeşiyên leşkerî yên bi Îranê re hildigirin û her wiha keştiyên şerin. Belê em devam bikin li Ewropayê ev şewatên demeke ku dest pêkirine dewam dikin êdîş kontrolê derketine taybet li Fransa û İspanya. Li gelek deveran rewşê awarte hatiye ragihandin, bi hezaran kes ji malê wan hatine derxistin û agir ji kontrolê derketiye. Şewata daristanê ya li başûrê Rojavayê Fransayê ji bin kontrolê derket. Tekoşîna li dijî şewata li herêma Gironde ya ku bajarê Bordeaux jî di nav de ye didome. Ji ber şewata daristanê ya mezin, şeva yekşemê 55,000 kesên din malê xwe terk kirin. Bi nêzîkbûna şewata ya ber bi bajarê Bordeauxê ve hejmara kesên ku neçarman malê xwe terk bikin gihîşt 220,000. Rayedaran, şeva borî ji bo 5 cihên niştecihbûnê yên li başûrê Rojavayê bajêr fermanên valakirinê yên nû dan. Wezîrê Navxweyî yê Fransayê Laurent Nunez eşkere kir ku erazîkî 4 qat mezinahiya rûberê Parîsê şewitiye. Nunez got, rewş bi awakî pir neyînî berdewam dike. Hejmara agirkujên ku ji bo tekoşîna li dijî şewatê sewqê herêmê hatine kirin gihîşt 2005 dî.
18 balafir û helîkopterên ku yên ji welatên din ên Ewropayê jî di nav de ne, piştgiriya hewayî didin. Artêş jî ket dewrê ku alîkariya tîmên li bejahiyê bike. Balafirekî bargiran a leşkerî ku tozê agirvemirandinê ya bi rengê sor davêje hat wezîfedarkirin. Poursuit sa progression. Walîtiya ji Gondê ragihand ku di dema xebatên vemirandina Şewatê de bi sedan xanî bûn xwelî. 84 agirkuj birîndar bûn û hatin dermankirin. Şewata daristanê ya li paytexta İspanyayê Madridê jî didome. Tenemos que trasladarlo, materializarlo. Serokwezîrê İspanyayê Pedro Sanchez di daxuyaniya xwe ya roja yekşemê de got, hîn demjimêrên dijwar li pêşiya me ne û eşkere kir ku şev ji bo kontrolkirina agir gelek erenî derbas bûye. Li gor daneyên hikûmeta İspanyayê li seranserê nîvgirêva İberyayê bi giştî 76,000 kesî ciyê xwe terk kirin. 30,000 kes jî hatin hişyarkirin ku ji malê xwe dernekevin. Berê em berî derbasa xwe ya nûçeya xwe ya rêzê bidin dîsa em ê nûçeyekî were parve bikin. Vana nûçeyên ku van kîliyan dikevin ajansan. Di derbarê serdana Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu da agahiyekî hatiye parvekirin dibêjin ku bêrûya Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu ragihandiye ku gera wî yan çûna wî ya Washingtonê ku îro dihat plankirin hatiye paşxistin ev jî dîsa agahiyên ku nû de ketine rojevê ema nayê zanîn sedem çine divir de jî sedemên paşxistina vê çûnê nehatiye zelalkirin tevî ku Kanala 12 ya İsraîlî ku gotibû ew ê Benyamin Netanyahu ji bo Trump agahiyên gelekî girîng bibe û ew agahî ji derbarê hewldanên Îranê yên pêşxistina çekên nuklerî de ne. Ev yek bi vî awayî ketibû rojevan lê niha jî dibêjin ku serdana Netanyahu hatiye paşxistin sedem jî nayên zanîn. Em berê xwe bidin Fransayê, Parîsê. Li wê derê îro êrişeke bi kêre pêk hatibû. Di vê êrişê de 3 kes birîndar bûn. Li Bakur Rojavayê Parîsê rûda. Polîsan diyar kir ku tîmên hawarçûnê alîkariya destpêkê gihandine 3 xurbaniyan û ew rakirine nexweşxaneyan. Li ser xeteriya rewşa birîndaran tu hûrgilî nehatin parvekirin. Li gorî agahiyan tewanbar yekser û li cih bi lezgînî hatiye girtin. Em dewam bikin berê xwe bidin vê carê Komara Demokratîk ya Kongoyê. Li wê derê dem bi dem navê vîrusa Ebolayê derdkeve holê. Carkedinê dibêjin di nava 10 rojên dawiyê de 1000 kesê dinê bi vîrusê ketiye. Vîrusa Ebolayê li Rojhilatê Welatê Kongoyê belav dibe ku ew herêm zêdetirî 6 salin rûbirûyê şer û pevçûnên dijwar bûye. Ev vîrus di nava 5 salên borî de li Parzemîna Efrîqya bûye sedema mirinên zêdetirî 15,000 kesan. Di navbera salên 2018 û 2020 de di Komara Demokratîk ya Kongoyê de jî ev vîrus belav bû ku ji nava wan 3500 kes pêk ketibû û nêzîkî 10,300 jî jiyana xwe ji dest dabû. Zanyariyên ku roja yekşemê ji aliyê rêveberiya welat ve hatin belavkirin nîşan de ku di 5 parêzgehên welat de 3075 kes bi vîrusê ketine. Heta niha 1354 kes mirine. Li gorî zanyariyên rêxistina tendurustî ya cîhanê navenda sereke ya belavbûna vîrusê li parêzgeha Îturî ya li Bakurê Rojhilatê Kongoyê ye. Ev herêm dikeve ser sînorê Başûrê Sudanê û Ugandayê ku nêzîkî ji sedî not rewşan li wê derê tê qeydkirin. Di nava rojên borî de li wê herêmê di çend nexweşxaneyan de karkeran ji ber nestandina mûçeyên xwe dest bi grevê kiribûn. Dîsa li gorî agahiyên ku hatine parvekirin di nava 10 roja de 1000 kes bi vê vîrusa Ebolayê ketiye.
امبر خو بدن فلیپینی لوی دره جین رازی بون هنه ایرو ملت لکولانا بو و بانک کرن کسین کو گندلیه دکن یان پروژین سخته پیشکش کن یان جی دبیجن وای ام پروژه دست بکرن ام دست بکن لپشتا دردکه نه راسته چالاکی هبون پروتستو هبون و خلق گلکی بهرس بریا کو سروک فلیپینی فردیناند مارکوس آخفتنا خویا سالانه لسر روشا نتوی پیشکش بکه به هزاران کس لدیج حکومت لمانیلای مشیان کسین مشیان داخوازا لپرسین و حساب خواستنه جه گندلی کاران کرن و پیشاندر لهمبر رایدارن و سوزن پروژین سخته و نراست دانه بهرس بون وان پیکرن ریبر فلیپینی و یه سروک دولت نیکوین امریکا دونالد ترامپ آنین و آگر بردانوان کسین بشتاری و خو پیشاندانه و یکید بیشن خلق لورن جبرکو او پر عاجزن او جبر نرخین بلند موچین کم و قیران آبوری نرازینه و گلکی دلگرانن بله تماشاوان هجل و دره مخاطر خوش و بخوازنا و خوشی دبینن دم باش